Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Belê seydayên hêja, guhdarên hêja, em xeleka vê carê ku çar e ji Mînhaca Îmamê Newewî ji qismê Feraidê xwendina wê didomînin. Me got wellezîne yumkinu îctîmauhum minas-sinfeyni fel-ebewani wel-ibnu wel-bintu ve ehaduz-zewceyni. Me got mêr temamê we bigin hevdu ev qeder in. Jin ev in. Vêca pîrek û zelam îctîmaa we ye ku mimkin ji her du sinfa ev çêdibin. Dê û bav, kur û keç. An mêr, an pîrek, an jin. Ev dikin hevdu. Yanî îctîmaa her du sinfa holê mimkin e. Yanî ji her du sinfan, yanî ji mêran û temamî û ji zinan temamî ku dubare setê îctîmaa wan mimkin be ev in, dayîk e, bav e, kur e û keç e û yek ji zewceynan e, yanî yan jin û yan jî mêr e. Vêca şîroveya Metnê Mînhacê de em mîsalkê bînin ka fekin kî gihane hev, ev e zewc. Demekî zewcetê emrê Xweda kiriye. Ev e bav. Ev e dayîk. Ev e kur, ev e keç. Îctîmaa va mimkin e ev e gihane hev tu. Li ser meyîtkê gihane hev tu. Eslê vê meselê ji çendan e. Zewc Çimku zarokê meyîtî hene, kur û keç heye çaryek standiye. Bav çimkî kur heye şeşyek standiye. Dayîk çimkî firu'ê meyîtî hene şeşyek standiye, kur û keç her bi hev re esebe ne. Em eslê vê meseleyê çawa çêdikin, dikin 12, me got pêşiya niha jî me got muwafiqê hevdu yên nisfî ne, nîvê çarê jî heye û nîvê şeşê jî heye. Em nîvê yekê li ya dî bixin dibe 12. Mesela me nîvê çarê cê girt di duweme şeşê de me kir 12. Ê ka em behrê wan bidin wan ji dazdeha. Çaryeka dazdehê sisê ye. Yanî çar behra behrikê dazdehê sisê ye me da zewcî. Şeş behra behrikê dazdehê didu ye me da bavê. Şeş behra behrikê dazdehê didu ye me da dayikê. Ê ma pênc kur û keç man. Ê kur û keç bê qusûr wan nayê lêkvekirin. Pênc li kur û keçê nayê lêkvekirin. Kur du serî, keç jî serîkek bû sisê. Sisê li pazdehê nayê lêkvekirin. Pênc, pênc li sisiya nayê lêkvekirin. Nexwe em ê çi kin? Em ê ededê serê va girin ku sisê ye yanî bi di dest dibe sê. Em ê li eslê eslê mesela xwe derbidin. Eslê mesela me çend e? 12 ye. Ededê ruusê we çend e? Sisê ye. Sê cara 12 bû sihû şeş. Ev e mesele me teshîh kir. Teshîha mesela me bû sihû şeş. Sê cara em ê vêca behrê wa jî mezin kin. Sê cara sisê bû neh. Sê cara di du bû şeş. Sê cara di du bû şeş. Sê cara pênc bû 15. Deh ji kur re û pênc jî ji keçê re. Tehlîla vê meselê bi vî şeklî hat parve kirin. Yanî em bêjin eslê mesela me 12 bû, teshîha mesela me bû sih û şeş, bi vî şeklî mesela me çareser bû. Vêca welew fuqidû kulhum. Em dîsa Metnê Mînhacê dixwînin yek ji van nebit. Yanî neman. Fe eslul mezhebî ennehu la yuresu zewul erham Eslê mezhebê Îmamê Şafiî dibêje em. Nadîn zewîl erhama û zewîl erham vê dide nabin waris. Wela yuraddu ala ehlil ferdî em ehlul ferda re jî red jî nakîn. Lê bel el mal li beytil mal. Em ê mal din beytil malê. Lê belê we ev ta el muteexîrûne Muteexirînê mezhebê Şafiîya fetwa dane, Îza lem yentezîm emru beytulmalî birreddî ala ehlil ferdî, Wextê beytulmal wek îro ne muntezem bê, em ê carek dî red dikin, em ê zewîl furûza red kin tişta mayî, lê belê me pêşiya niho jî got xeyrî zewceynî, em nadîn jin û mêra, çimkî zewceyna red çênabin. Ma fadala an furudihim bin nisbe. Tişa furudê wa zêde mayî bi nisbet û behrên wa em ê dîsa li wa par vekin. Kî dibêjit muteexirînê mezhebê îmamê Şafiî wele dibêjit. Mînhac. Fe in lem yekûnû surife îla zewîl erhamî. Eger evên me gotî tune bin em ê vî malê mayî din zewîl erhama. Vêca zewîlerham kî ne? Wehum men sîvel mezkûrîne. Evên hatî zikirkirin ji xeynî wan e. Mînel eqaribîş mirov e. Wehum eşeretu esnafin ew jî 10 sinf in. Ebul um. Diya bavê diya mirov. Ve kullu ceddin ve ceddetin saqiteteyn. Çiqa cedd û ceddet yanî bav û bapîrek û saqit in. Çawa saqit in? Pîrek dikeve di navbeyna we û mirî de hêdî bêbehr dibin ew dibin zewîl erham. Ve ewladul benatî zarokên keçên mirov dîsa zewîl erham in. Ve benatul îxwetî. Keçên birayên mirov dîsa zewîl erham in. Ve ewladul exewatî zarokên xwîşkên mirov jî dîsa ji zewîl erhama tê qebûlkirinê. Ve benul îxwetî lil ummî zarokên birayên mirov yên biramak ew jî zewîl erham in. Wel emmu lil ummî Mamê dayîke yanî mamê ummê ewladê ummê ew jî zewîl erham e we benatul e'mamî keçên mamên mirov hekeza zewîl erham in wel emmatî keçên mesikên mirov jî zewîl erham in wel exwalî dîsa yên xalên mirov hakeza zewîl erham in wel xalatî yên xaleta mirov jî zarokên wa hebin ewladên wa zewîl erhama tên qebûl kirin. Wel mudlûne bihim yê wêca basîta va eleqa va bi tayê va jî bê bigihê meyîtî hakeza ew jî çi tişt in zewîl erham in. Divê dide ew tişta niha me gotî, dema zewîlfirût kes tune bin ew malê dimîne wê bê dayîn ji bo zewîlerhaman. Zewîlerham ew kes in ji bil vanên behsa wan hatî kirin. Ev hinê bi tefsîlatî me got. Ê me got wextê mal ji ber va ma bi nisbetî behra wan gorî behra wan em ê tekrar li wan red bikin. Ê red çawa ne? Rediye bi rediye çêdibe. Rediye jî meselekî bi serê xwe ye. Di mînhacê de derbas nabe ema me îzah kiriye. Yanî me li vê kitêba ku me çêkirî de me îzah kiriye. Wek min ji we re got ev kitêba henê ya acîzane min e şîrova vê mînhacê ye û eva niha Ev jî erebiya wê min çêkiriye, ev ne çap kiriye, bes eva hinê çap kiriye. Rediye meseleyeke bi serê xwe ye, min tê de zikir kiriye. Înşeallah ev xeleka bê em ê behsa rediyê bikin, bimînin xêr û xweşiyê.